Li seranserî parêzgeha Duhokê li pênc rojên derbasbûrî jimareka zora karesat û bûyerên ne xwezraw û yê cergbir hatine tomarkirin. 24 bûyerê hatoçoyê li pênc rojên derbasbûrî piştî hatina baranê û dîsan ji şapole û barovên avê 24 rîdan peyda bûne, 27 kes birîndar bûne, pênc kesa ji mixabinî ve li parêzgeha Duhokê giyanê xwe ji dest daye, wate serjimêra qurbaniya li pênc roja de 32 qurbanî bûn. Pênc mirin, 27 birîndar bûn. Da ku şofêr hişyar bin, ser lez hajotinê ne, dîsan jik li ser wê çendê ne şofêr demê hajotina otombêlê dikitin, zigzakan heke lezê bi karnê bermayîka nehavêjitin û dîsan jik manşêtê me weke me gotî me li vêrê ya behs lê kirî, çi şînî û çi taziya li çi mala peyda nekin ev e armê me ye. Çi me nebêt Newroza keyf û xweşî û cejna miletê Kurd û sersala Kurd de şîn û tazî. Her cadekê bigirîn yan vekîn merema me pê ew e tinê ew e şofêr berê wî nekefte qerebalixê hêvîdar in xelkê me hev kar bîtin. Efserên kerte û serperiştên nobedar hatine dane zêdebarî rêk û rêbaran jik efserên taybet hatine terxankirinê. Tîmên firokevanî jik dê wekû Çawa polîsên trafîkê li cadê xizmetê dikin, ew ji sehûsiyeke esmanî dê encam didin li esmanan, bizanin kontrola trafîkê bi çi awa ye, ji ber ku hemî tişt li erdê nayê te xuya kirin, bi rêka amîrê bêtêl dê kontak me hebidin, taybet em bijin spêdê wextê xelk ziv çîte ve û êvaran wextê zivrîne nav malê xwe ve.